Şaredariya bajarê Reqa ji bo parastina ewlekariya giştî û piştî veguhestina hemû wêrana li kolanên bajarê Reqa, biryar da ku yê xaniyên xwe hatine wêrankirin, pêwist e di hindir demeke sînordar de wêraniya xaniyên xwe çareser bikin. Ku piştî bi dawîbûna dema hişyariyê dê ew ê bi çareserkirina xaniyên wêrankirî rabe. بعد مرور 3 سنوات على تحرير المدينة. Piştî sê salan ji rizgarkirina bajarê Reqa, şaredariyê hemû riyên sereke û bajêr ji wêraniyê paqij kirin. Lê hin avahî hene ku bi giştî an beşî hatine wêrankirin ku ewlehiya giştî tehdîd dike. Ji bo vê sedemê şaredariyê biryar da ku welatî avahiyên xwe çareser bikin ku nekin dê şaredarî bi vî karî rabe û mafê yên li derveyî welat di sandiqa şaredariyê keve. Ta dema ku ew bên û mafê xwe wergirin. Biryara şaredariya Reqa tê ku rengê şaristanî li bajarê Reqa vegerîne. Her wiha dîmenên wêraniyê û rûxandinê di nav bajêr de nemînin. Lê hemû welatî nedikarin wêraniyê xaniyên xwe veguhêzînin. Ku ew beşek ji hestinê xaniyên wan derdikeve, didin peymankaran ku wêraniya xaniyên wan veguhêzînin. بعد قرار البلدية بإزالة الركام. Piştî biryara şaredariyê bi veguhestina hemû wêraniyê ji bajarê Reqa, min bi xwediyê vê avahiyê re li hev kir ku ez wêraniya avahiyê veguhêzim beramberî ku ez nîvê hesinê ku derdikeve bibim. Ji ber îmkana wan tune ku vê wêraniyê veguhêzin. Ji 20 meha cotmeha sala 2017 da ta roja niha li her kolaneke bajarê Reqa dîmenên şer û wêraniyê hene. Ev bilî bi sedan avahiyên wêrankirî ku ta niha nehatine çareserkirin. Rêber Kolo, Dengê Amerîka, Reqa.